خۆپێشاندان و نەرازیبوونا وڵاتیان باژارێ مەهاباتێ ڕۆژهەڵاتی کوردستانی دوو هەفتێ گولانێ وەکە کارڤەندێکی لەسەر دەستدرێژیە بۆ سەرکەچەکە کوردش ئالیێن هێزن ئەولەکاریەوە ڕوبروێ تۆندیە بوو مالپەرێن بەسەر ڕۆژهەڵاتی کوردستانێوە بەڵاوکردن گۆدۆ بە هەزاران ji وڵاتیان مەهاباتێ li bêş hotêla Tara Kom bûn û ji ber destdirêjiya li ser keça Kurd Ferînaz Xosrewanî nerazî bûna xwe derbirîn. Çavkanî behsa wê yekê dikin ku hêzên ewlekariyê bi taybetî zêrvanên taybet bi bihaneya parastina xwedanên otêlê Nadir Mewlûdî rijana nav xelkê û dest bi karên tundiyê li dijî xwepêşandanan kirin û rewş aloz bû. Çavkaniyekî taybet ji nav xwepêşandanên ji hin çapemeniyan re ragihand ku hêzên ewlahiyê bi gaza Firmêz Kiric êrîş kirin ser xelkê û bi corekî çekan jî êrîş kirin ser xwepêşandanan û di encamê de 10 welatî birîndar bûna û rewşeyekî ji wan gelekî xirab e. Çavkaniyên nefermî jî behsa şehîdbûna kesekî dikin. Her wiha çavkanî behsa wê yekê dikin ku di destpêkê de xelk li pêş deriyê hotêla Tara Kom bûn û daxwaza wan dervekirina encamdarên destdirêjiyê li ser Ferînaz Xosrewanî dikirin lê piştî êrîşa hêzên ewlahiyê şer û pevçûn derketin holê û pişt re agir berdan hotêla navborî. Behsa wê yekê jî tê kirin ku bajarê mehabatê ji aliyê hêzên ewlahiyê û leşkeran ve bi temamî hatiye dorpêçkirin û hatin û çûna xelkê bi temamî hatiye kontrolkirin. Di bûyera destdirêjiya ser Ferînaz û mirina wê ya bêguman heta niha gelek çîrok derketina û ti berpirsekî siyasî û dadwarî li mehabatê heta niha ti daxuyanî nedana. Her wiha ti zanyarekî bi awayekî fermî neragihandiye. Ferînaz Xosrewanî 26 salî ye û helgera bawernamaya kompyûterê ye. Keçeke bajarê Mehabadê bû û li hotêlê bi navê Tara kar dikir. Roja çarşemê 6 Gulanê ji tirsa gojaliyê kesekî wî bajarî ve destdirêjî li ser bê kirin xwe ji taqa çaran a hotêlê ve avête xwarê û di encamê de jiyana xwe ji dest da.